Dîsa em li civînê dimînin bînerên me. Di civîna Mesedê de kesayet û partiyên siyasiyên ku di civînê de amade bûn ji kanala me Ronahî TV re axivîn. Sekreterê Partiya Çep a Kurdî li Sûriyê Mihemedê Mûsê dibêje, Hikûmeta veguhêz a Ehmed El Şera wê nikaribe bi rengekî yek alî û bi hişmendiya tunekirinê mafê gelê Kurd têk bibe. Her wekî berdevkê qebîleya El Cibûr Ekrem Mehşû jî diyar kir ku ji bilî nenavendî û diyalogê wê rewşa li Sûriyê neyê çareserkirin. Eqliya bi vî rengê hanê wê nikare welatekî bi rengekî nû ava bike, wê nikare bi welatekî demokrat ava bike, wê nikare mafê mileta û mukewinatê dûrdirê vî welatî cîbicî bike, wê nikaribe qediya kurdî yek ji qedayê esasî yê misteqbel û pêşeroja Sûrî li ser tê avakirin, wê nikaribe wê çareser bike. Le'no ew zêhniye, ew eqliye ne zêhniya ku van qedayê mezin destê xwe bavêhê ji bo çareseriyê. Divê Kurd jî rolekê bilîzin û mesedê tehdîden bi hemû mukewînatê xwe divê rolek gelekî muhim baş deynin û destê xwe destê hev xin û mil bi mil û dest bi dest bi hevdûr bimeşin di aliyê avakirina Sûriyek demokrat, Sûriyek piralî, Sûriyek ne navendî. Di navbêna du kevana de Sûriya federal mafê hemû mukewînata di hundirê wê de bê parastin. Em dixwazin Sûrîkî yek, em dixwazin niqaşek orta wek bê Serok Komarê Sûrî û Ceneral Mezlûm bi dehê Adarê tifaqek çêkir. Em dixwazin ev veya berdewam bibe. Em ê em dixwazin bigihên helekê. Em dixwazin Sûrî ji giş em dixwazin Sûriyekî la merkezîkî bi heyz ey însan Kare wek bê karê xwe bike. Em dixwazin em yanî halet wek bê halet me li cem me çêbû ji şer, ji kuştin, ji tehcîr. Îca em dixwazin em Sûrîkî baş piştî 15 sal e. ما هي النتائج؟ نحن أيضا نريد من الرفيق والأستاذ علي رحمون شرح الواقع كونه مقيم في دمشق ما هو الواقع الحالي هل في تحسن ما هو.